Ji derveyî baxçeyê mezin ê şîşeyî yê giyanasiyê ya bajêrê Kew li London, pileya siqay di bin sifrê de ye, lê jor ve germ e û wekî daristanekî ye. Aaron Davis rêveberiya lêkolînên berhemînana darên qehwê dikit. This is Arabica coffee, our preferred. Eva qehwa Arabîka ye. Qehwa me ya herî bijarde ye ya ku em li malê û li ji derve vedixwîn. Tamek gelek xweş heye. Ev qehweye 60 ji sedê ya li cîhanê ku em vedixwîn dabîn dike. Eva henê qehwa robust e ku belgên wê pîçekê meztirin ev jî 40 ji sedê rêjeya qehwê li cîhanê dabîn dike. Bi milyonan xelkê Efrîqa, Amerîka Başûr û Asya debara jiyana xwe bi çandina darên qehwa Arabîka û Robusta dikin, lê ji ber guherîna av û hewayî ew li jêr metirsiyê de ne. In some cases, Di hin rewşan de ji ber zêdebûna germê û kêmbûna baranê berhemê wê bi rengekî berçav kêm dibe. Lê di hin rewşan de jî wekû me li Etiyopya dîtiye, dibe ku çandin têk biçît û dar jî hişk bibin. Dibe ku çareserî ji bo daristanên Rojavayê Efrîqayê kûr bûyne, nêzîkî 103 corên darên qehwê hene, lê hemû nexweş in. Li Sierra Leone Davis û hevkarên xwe darekî nû bi navê Stenophylla peyda kirîne ku li çolê şîn dibit. And this is extremely. Ev bi awayekî zêde xwe li ber germê digirî, tovekî balkêş e, çunku ji tama xwe ya xweş ve tama qehwa Arabîka dide. Her wisa du curên din yên qehwê jî di guherîna av û hewayê jî da misûger in û ji bo bazirganiyê jî baş in, wekî qehwa Liberica û ya Eugenioides. Li bavê qehwê biçîk e lê tama wê gelek xweş e. Hindek dibêjin ku tama wê ne li dîv şiklê wê ye. Li pêşbirkeyên cîhaniya barîsta sala 2021 li Mîlan, Hugh Kellyê Ustralî ji bo qehwa Eugenioides xelatê sêyem wergirt. Lêkoler hêvî dikin ku serkeftina Kelly ji bo van libên qehwê yên nenas bibe qonaxeka pêşkeftinê. Tîmên baxçeya Kew bi cotkarên Efrîqayî li ser çandin û bazirganiya wê re dixebitin. Catherine Kiuka çavdêriya projeyên li Uganda dike. Ka ew hewceyê çi ne? Em çawa em berhemê wê zêde bikin? Li jîna ku em tenê du curên tovê qehwê çêkeyn, me derfet heye ku em nirxên cureyên dî jî wergirîn. Hêvî hene ku îsal hejmarek zêde qehwa Liberica henardey Ewropa bibit. Lêkoler hêvîdar in ku wê dahatek domdar ji bo cotkaran peyda bike û tamekî xweş û balkêş ji bo qehwe vexweran.